Heyameke kumên kulya û meterî ku corekê girmiyê ber dibîte dar û barî û hişk diket. Li hin deverên sindûrê qeza Amêdiyê berbelav bûye. Taybet devera berê Garey û Sipnê Badînan. Wek ku hin tewlatiyên wan gundan didene diyarkirin, di niha de wan cure kulyan ziyanên mezin bi daristana deverê re gihandîne û beşek ji rez û baxên xelkî jî ziyan vê re gihiştîne. Lewma jî dixwazin layenên peywendîdar çareseriyeke bi lez bibînin. Eger ne ev e piraniya rez û baxên xelkî dê ji nav çin. Dermanê du em heke batlakê do ye. Em vî batlak kor tînin mizoxê. Mizoxê nogeyê de şeerdo. Nogeyê de şeerdo. Em ohê du em batlak minê biriya çemî nogeyê de şeerdo. Nogeyê de do boyî mezoxe. Em doxwaza me hikûmetê ew e çorekê bo vî kulî bibînîtin û beletîfke dorûbor hişk kir hemo nehêlo. Ne do hêlon, ne mêv hêlon, ne henok hêlon. Kurdekî hindê zora yê bihesê be. Ev bi me ve nehête ve. Heke hikûmeta herêmê îlocekê lê neket, çi bo me nûhêlît. Em ê tênî caya kurdî em ê milkî keyne be. Lê bada de bo colo bada de kulindo bada de fêqî me fêqî bo me nehêlo. Derbareyê wî babetî me seredana Rêveberiya Çandina Amêdiyê kir. Lê amade nebûn çi daxuyaniyekê bidin. Ev sole çi derman nedaye me. Doyrên me ziraetî ev sole çi dermanê wesa bi me neyne ku heta em îstîmal kin mesela kulî li cûbirkî tiştê wesa eve nîne. Heke yê temtîrî û tiştê wesa hema me nîne derman. Ew hema kevîte çiyoy û menteqa hemiyo. Tesîr hişk bî dorûbar hişk bîtin hema belk namîn te pê ve hema dorûbar hema hele ber xobatê wekî dorûbar hema çiyoy ve di kevro ve hema nehêloye qet. Dibêje zivistan e yanî belk pê ve nehêloye. Wek ku hin ji hewlatiyan daye diyarkirin ev kuliyê berbelav bi bitlekî yan du bitlên dermanî xilas nabin. Lewma jî dibîte erkê hikûmetê ku bi hewên sertaserî rabin ji bo binbirkirina wan cure kuliyan. Lê bi mixabinî ve çi harîkariyek nahête kirin û zerermend jî her xudanê rez û baxan e. Nihat Weramariyên Nartî, Qaza Amêdiyê.